Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin. Ev sûrê han sûrê Muddesîr e. Sûrê Muddesîr di vî sûrê han de ayeta yekemîn ku Rebbê Alemê ferman dike dibêje Estaizu billah, Ya eyyuhel muddessîr. Ev peyvika Muddesîr ku vê ayeta yekemîn de derbas bûye, bûye nav ji vî sûrê han re. Û ev peyvika Muddesîr di temamê Quranê de bi tenê di vî sûrê han de derbas dibe. Peyvikeke dî bi vî rengî di Quranê de tune ye. Ji diya me Ayîşe Xweda jê razî be ku hatiye rîwayetkirin, ev sûrê hanekê piştî fetreta wehyê nazil bûye. Malûm e fetret bi mana birîn e. Li gor rîwayeta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam piştî sûrê Eleq ew ayetê serê sûrê Eleq de ku li şikefta Hîrayê nazil bûn, qederekî wehy hate birîn. Di piştî vênakê Rebbê Alemê ev sûrê hanekê şandiye. Malûm e ji vê birîna wehyê re di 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 tefsîrê de, di sîretê de tê gotin fetreta wehyê yanî birîna wehyê. Li gor vê jî rîwayet hene yanî çiqas mudet dewam kiriye, domiyaye, hineka gotine sê roj, 13 roj, 15 roj, 40 roj, hineka gotine şeş mih, hineka gotine du sal û nîv. Dema ku em van em van em muddetê han em tehlîl dikin gelo çiqas e, ji ber ku hê nû wehî hatiye ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re, malûm e ew muddetê ku derbas dibe ji pêxemberê me re zehf tê. Yanî nizanî nizanî bûye ku ew kengî wehyeke dî were. Îcar li pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re ew muddet dirêj hatiye. Îdî malûm e evan rîwayetê ku hatine gotin hinek hineka gotine bi roja hineka gotine jî bi meha bi sala. Mufesirê Îslamê dema ku ev muddetê han tehlîl kirine gotine yanî du sal û nîv zehf zêde ye. Û ev roj jî em bêjin ji bo ku em nav deynin ji bo birîna wehyê têr nake. Ji xwe dema ku wehy dihat ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re jî ji xwe ew roj xwe derbas dibûn. Em bêjin her ro wehy nedihat. 6000 kusûr ayet hene di navbeyna 23 sala de em bêjin ev ayetê han nazil bûne. Her ro ev ayet nazil nebûne. Îdî ji ber ku yanî Yani pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê re ev muddetê han dirêj hatiye, jê re hatiye gotin em bêjin fetreta wehyê, birîna wehyê. Malûm e ji bo çi Rebbê Alem em bêjin em vê rîwayeta han li gor vê rîwayeta hanekê ku hatiye gotin fetreta wehyê, ji bo çi Rebbê Alem em bêjin Wehyê ji pêxemberê xwe bibire mudetekî dirêj em bêjin yanî wehyê jê re neşîne. Malûm e dema ku nû wehy ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re hat, pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e ji giraniya wehyê em bêjin zehf wisa tirsiya û tiştekî hê nû dîtibû tirsiya. Êdî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Heta hate jiya me Xedîce re got ku gelo tiştek hatiye serê min. Gelo cina cin musaletê min bûne ya jî ev çi ye? Tê wilo ecêb mayê mabû. Îca Rabbî Alemîn mudetekî wehî birî. Îca ev mudeta wehyê dibe ku çend meh bin yanî li gor rîwayetê mufessira yanî ew mudetê ku em bêjin sal ya jî roj na lê belê çend meh ew ew rîwayet yanî Em bêjin maqûl e yanî. Îdî di navbera van çend meha de ku wehy nehat, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wisa got çima wehy hate birîn. Îca Rabbê Alemê her wekî nîşanê pêxemberê xwe da. Got çawa ku em bêjin wehî tê giraniya wênakê em bêjin li ser te heye her wiha em bêjin eger wehî neyê jî zehmet e yanî bê wehî jî zehmet e. Her wekî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev dersa hanekê jî da pêxemberê me aleyhissalatu vesselam îdî Piştî vê mesela hanekê, vê bûyera hanekê î Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam malûm e îdî her daîm bendewarê wehyê bû. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam piştî birîna wehyê Dibe rojekê wiha dibe çima wehî ji min hat ji min hate birîn. Dibe rojekê ez wisa ez bi rê de diçûm min meyzan wisa ji asîmana dengek hat dema min serê xwe bilind dikir ew milyaketê ku şikefta Hîrayê ji min re hatibû li ser kursîkî rûniştbû ew kursî jî navbeyna erd û asîmana tijî kiribû. Û dibe wisa ez tirsiyam, malûm e Cebraîl aleyhîsselam sûretê xwe yê eslî xweşanî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dide, ew jî tê malê cem diya me Xedîce dibêje dethirûnî yanî min binuxumînin, min binuxumînin. Bi vî şeklî dema ku wî dinuxumînin îcar ev ayeta han nazil dibe ya eyyuhel muddethirû Ey ewê ku cil li xwe werdaye, xwe nixumandiye em bêjin bi cila yanî rabe. Di vir de rîwayetek ev e. Rîwayeta di dua malûma Mekkê muşrikê Mekkê muşrikê Mekkê ji bo em bêjin pêxemberê me aleyhissalatu vesselam daweta wî nekê roj bi roj bela dibe navbeyna însana de. Ji bo xatirê bibine mani'ê vê nakê gelek pîlan, gelek hîle, dek û dolap em bêjin çêkirin. Îdî malûm e beriya Pêxemberê me aleyhisselam jî ji temamê Erebîstanê xelk dihata bajarê Mekkehê ji bo hecê. Îdî dîsa wextê hecê nêz bû, ji temamê Erebîstanê ew xelk werine Mekkê. Îdî evan însanê muşrikê Mekkê gotin eger go em men'a Muhammed aleyhisselam nekin go Muhammed aleyhisselam here bigihîje van însana, em ditirsin go gelek însan dînê wî qebûl bikin. Îdî malûm e weke Ebû Leheb, weke Ebû Sufyan, Welîdê kurê Muxîre û ji te re bêjin va giregirê muşrika li Darûnnedweyê li hevdû civiyan ku ka em çi em bêjin rêkî em bişopînin da ku em men'a Muhammed bikin ku bigihîje însanan. Îdî nav xwe de wiha xeber dan ku wela va rojê hecê hatin û temamê eşîrê erebayê werine vê dirê û ji te re bêjin ji xwe wan nekê beriya ku werine vê dirê ji derheqê Muhammed tiştin bihîstine dema ku werine vê dirê ew ê bixwazin ku pê re xeber bidin eger lê bihisin em ditirsin ku ev însanê han wa jî bixe bin tesîra xwe. Wiha xeber dan Yekî rabû got ka em em çi bêjin bo xatirê ku însan neşne bal. Yekî rabû got wela em bêjin şair e. Ev Welîdê kurê Muxîre ew jî ji giregirê muşrika ye. Got wela got min gelek şiir min bihîstine. Lê belê ev gotinê Muhammed em bêjin naşihibe wan şiira. Got em bêjin kahîn e. Gola min gelek kahîn dîtine. Yanî ev gotin naşibe gotinê kahîna jî. Êgo em bêjin dîn e, aqlê wî nekê kêm e, Welîd dîsa îtiraz kir. Got, Însanê got dîn in, însanê bê aqlê wa tune ye, hicûmî însana dikin, em bêjin tevgerê wan wisa ne di cî de ne, xeberdanê wan wisa ne di cî de ne. Yanî Muhammed tiştekî wiha nabêje. Evan çi got Welîd îtiraz kir, çi got Welîd îtiraz kir û rabû çû mala xwe. Êdî dema wilo çêbû xelq got gelo Welî çî misliman bûye ev çima wilo îtiraz dike. Dirabe Ebû Cehîl diçe ba mala Welîd. Malum Ebû Cehîl yanî însankî wisa di kufra xwe de şareza bûye. Dibêje ya bavê Şems ya Ebdê Şems estağfirullah ya Ebdê Şems dibê çi bû ji te? Dibê xenê xelqê me, însanê me çi gotin te îtiraz kir? Gelo ma tu jî ji dînê xwe zivirî? Yanî yani weke tu delîla tînî ji bo xatirê ku em bêjin rastiya Muhammed. Dibê wela ji xwe îhtiyaca min delîla tune ye. Lê belê em karin vê bêjin. Em ê înşallah di pêş de jî bêjin în huwe illa sihrun yu'ther. Ya ev nakî ancak em karin bibêjin ev sihr e. Çima jî em bêjin ev însanê ham bi gotinê xwe bav û kur hevdû re kur hevdû re dike neyar. Bira û bira hevdû dike neyar. Yanî eger ne sihr be çawa bavek bibe neyarê kurê xwe kur bibe neyarê bavê xwe em bêjin însana wiha bike neyar ji hevdû re bi tenê ji xeynî sihrê ne mimkun e ku em bêjin di malbatekî de Însanê ku ji xwîna hevdû ne bibine neyarê hevdû. Dibe em bi wiha bêjin, em tev jî li ser vê em îtîfaq bikin. Înnehu fekkere we qedder. Ayetçî wiha dibêje. Yanî em bifikir, fikirîn û sa texdîr kirin gotin ev nakê sihr e. Îdî dema ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ev gotina wan çû guhê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, pêxemberê me zaf aciz bû. Berket, mehzûn bû, vegeriya malê û kam binixumîn weke bêje zehf aciz bûbû. Îdî di pey de jî ev sûrê hanekê daket, Rabbê Alem gote Ya eyyuhel muddethir. Îdî malûm e ev sûrê hanekê di nuzûlê de sûrê pênca ye, lê belê di Quranê de di rêzê de sûrê 74 a ye. Û sûre 56 ayet in û 255 peyvik in û 1010 herf in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muddethir. Ey ewê go cil li xwe werdaye. Malum muddesir eslê wê mutedessir e. Mutedessir jî însankî ku ji bo xatirê raz e yan jî ji bo xatirê xwe germ bike, xwe bi cilê xwe binixumîne, jê re tê gotin ez ji te re bêjim mudessir. Û dîsar jî ew tiştê ku xwe werdin jê re jî tê gotin dîsar. Îdî malûm e di zimanê erebî de ev mutedessîr ji bo ku ji bo ku tê û dal mexrecê wanekê nêzîkî hevdû ne ev ji te re bêjim tê îdgamê dalê ve guherande û îdgam kiriye bûye muddesîr. Bûye muddesîr. Îdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam piştî ku xwe bi wê cilê yan jî xwe bi wê kincê xwe dinixumîne, Rabbê alem bêje ya eyyuhel muddesîr ey ew ê ku em bêjin cil xwe werdaye, em bêjin xwe pêçaye, xwe pê ew kiriye, ey ew kes. Yanî di vê ayeta han de em fêm dikin, eger em li zahira ayetê meyzenin, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi hinek em bêjin cila, hinek kinca xwe wisa xwe em bêjin pêçaye bi xwe werdaye. Îdî zahira wê ev e. Îdî malûm e di mufesirê me yî em bêjin wisa meşhûr ku weke Abdullahê Kurê Ebbas gotin ev nakê mexseda wê nakê ev e yanî ew ê ku cil xwe nixumandiye. Lê belê dîsa ji mufesirê meşhûr Îkrîme gotiye yanî mexsed ji wê Ey ew pêxemberê ku ev barê wehyê li xwe kiriye xwe bi barê wehyê wehyê em bêjin xwe pêçaye ew bi xwe werdaye. Yani di vir de yani ne mana wê ya em bêjin ku tê heqîqî fehm kiriye. Dî malûm e mufesir dîsa Xweda jê razî Fexreddînê Razî gotiye manekê manê wê mecazî je ne mana heqîqî Tê mana heqî me got. Îca mana mecazî. Gotina mexsed ji vê ku em bêjin werdana cila li xwe ev nakê mana nubuwet û rîsalet e. Yanî xwe bi cilê nubuwet û rîsaletê li xwe werdaye. Cilê nubuwet û rîsaletê li xwe werdaye. Yanî weke bêje ya eyyuhel muddethîr. Ey ew ê ku cilê nubuwetê, cilê pêxembertiyê li xwe werdaye, ey ew kes. Îdî tê carna di nava ereba de jî tê gotin. Gotina wela ev însanê han cilê teqwayê û cubehê ilmê li xwe kiriye. Yani wisa em bêjin jê re bûye ahlaq weke bêje. Ev xeberdanê hanekê bi vî şeklî tê îstîmalkirin di nava ereba de. Dîsa hatine gotin mana mudesîr yani ew ê ku xwe cil bi xwe werdaye ê ku xwe di nava wî de veşartiye. Yanî yanî her wekî pêxemberê me aleyhisselatu vesselam di şikefta Hîrayê de qosa însana xwe xwe veşart ji te re bêjim xwe xwe nedixwest ku em bêjin vê ewkê şikere bike. Yanî ey ew kesê ku xwe diveşêre em bêjin wisa bêdeng e nahêle ku kes pê bizanibe Êdî dev vî vî îşî berde, rabe ser xwe, xwe eşkere bike. Maneke dî jî go malûme Rebbê alemê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji bo xatirê ji alemê re bibe rehmet wî xuliq kiriye. Yani her wekî tê gotin Ey ew kesê ku xwedî ilmekî bi şeref, xwedî ehlaqkî xweşik û ji te re bêjim ey ew kesê ku cilê rehmetê bi xwe werdaye rabe. Maneke wê jî gotine ev be. Îdî malum e ev El-Muddesîr Muddesîr yanî gelek alima gotine ne mana bi cil e ev mana mecazî ji vê nakê fêm kirine. Îdî maluma Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wezîfeke zehf giran hilgirt. Yanî maluma wezîfa pêxembertiyê aleyhissalatu vesselam wezîfa xelasiya însana ji ezabê cehennemê Wezîfa bi bîranîna însana ku evdê Xweda ne, ne evdê dinyayê ne. Wezîfa bîranîna ku ev heyata hanekê dem borî ye, piştî vê heyata hanekê heyateke dî heye û piştî piştî vê heyata hanekê mirin, piştî mirinê jî heyatek heye. Ha ji bo ji xatirê ku ji vê heyata hanekê re xwe hazir bikin, xwe kar bikin çi lazim e? Vênakê ji însanan re bêje. Îdî Rebbê Alemê bi vênakê Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam ev wezîfa hanekê malûm e wezîfa giran ev barê hanekê giran danî ser milê wî nakê. Îdî Rebbê Alemê dema ku te malûm e sûrê beriya vê de jî sûrê Muzzemîl de jî ku Rebbê Alemê got, Estaizu billah, Inna senulqî aleyke qewlen theqîla. Ey Muhammed misoge bi tehqîq em ê em ê barekî giran em ê li ser te bikin. Ev barê giran jî ev e. Êdî piştî ku ev barê hayê giran Rebbê Alemê li pêxemberê me aleyhissalatu vesselam kir, êdî malûm e êdî lazim e pêxemberê me aleyhissalatu vesselam êdî nesekine. Têdî malûm e dîsa di hedîsekî de hatiye rîwayetkirin ku diya me Xedîce dibêje Îşte ya Resûlullah aleyhisselam hinekî wisa bêjin bêhna xwe berde yanî te xwe zehf ew dikê dibe ey Xedîce îdî ne wextê em bêjin em bêhna xwe berdin ya jî em razin ew wext derbas bû. Di vê mijarê de Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam bersiva diya me Xedîce dide Xweda jê razî be. Îdî di vî sûrê han de piştî ku Rebbê Alemê gote ya eyyuhel muddethîru Rebbê Alemê Ev xîtaba hanekê jê re got û barekî giran jî ser pêxemberê me aleyhissalatu vesselam kir. Ji bo xatirê ku di bin vî barê han de rabe, Rebbê alemê bi heft xîtaba bi pêxemberê me aleyhissalatu vesselam xîtab kir, jê re heft cara tiştin gotin ka ev tiştê han çi ne, ev emrê han çi ne, Înşallah di vê sohbeta me ye ku were, dersa me ku were em ê li ser van xîtabê hanekê em ê bisekinin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe heta bernameyeke tên bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.